Xwendekarê me hêja em îro giyane wana dawî di pirtûkê de ev wana me ser çi ser fîzîka nukler. We gelekî xwedê em me geleka bihîstî fîzîka nukler û çi bombê nuklerî û ev tiştana ka ev çi fîzîka nukler li ser çi ye? Fîzîka nukler ji navê wê xuya ye. Se pê çi lêkolînê li ser çi dike? Li ser tovika etomê dike. Tovika etomê wek ev ana ka bi etom li cem min e. Tovika wêna fîzîka nukler vê tovikê li ser vê tovikê lêkolînê dike. Tendirê tovikê de hin çi cem me hene? Hin proton û nutron cem me hene. Navê wana nîklonat in. Navê van protona û van nutrona çi ne? Nitro nîklonat in. Nîklonat me got proton in û nutron in. Proton barê wî na pozîtîv e. Timî barê proton pozîtîv e û barê nutron tune ye. Yanî nutron bê bar e. Em nabên tune yî yanî yanî barê wî pozîtîv yeksanî barê nîgatîv ji bo wilo em dibêjin çi em bên bê bar e. Ev tovika hanê di hundirê me got ev nîklonê hanê çi ji mir çêdikin? Hejmara protona heye û hejmara nutrona heye. Hejmara protona û hejmara nutrona. Fîzîka a nukler em di gelek wara de pêk tînin wek çi wek di warê bijîşkî de di warê bijîşkî de gelekî wek çi wek dibêjin ceme bi erebî dibêjin çi dibên renîn mexnatîsî. Wextê gava yek dirê sûretekî digire ji bo dişkenandinekê ji bo tiştekî em bêjin çi em bên zingîna a megnatîsî yan bêjin çi renîna megnatîsî û di warekî de jî tê karanîn di warê çi şînwaran wê herin van şînwarê hanê bînin û di riya vê fîzîka nukler re Wê zanibin bê çend salî ne. Yanî piştî berî çend sala ev tişta niha çêbûne. Em ê vegerin dîsakê tovikê. Me got çi? Me got proton hene û nutron hene. Ev protona hanê barê hejmarek wana heye em navê na dikin çi? Em navê na dikin zêd. Din zêd çi ye? Zêd hejmara protona di hundirê tovikê de ye. Û nutron, hejmara a nutrona n. Dema ku ez herduka zêdekî hevdû dikim, hejmarek neh mir derdikeve navê êna çi ye? Senga, hejmara sengî. Hejmara sengî em jêr dibên a. A yeksanî çi ye? Zêd, zêdekî n. Çi tovika heye ez karim bi vî rengî diyar bikim. Ev tovik em ê bêjer bên x tovika a etomekê ye. Mê li jor deynin çi hejmara sengê û li binî em ê deynin hejmara a protona. Û hejmara nutrona em karin vî awayî bipîvin. Em ê nutron çilo bipîvin? Em ê bên n hejmara nutrona yeksanî a kêmekî zêd. Em wilo karin hejmara nutrona di hundirê tovikê de bipîvin. Tovik van mijor vî vê teşeya tovikê wilo yî. Yani tovik çi ye? Şiklê teşeya wê çi ye? Gurover e. Wextê em bên gurover in manayê na nîv eşkêla wê na heye. Zanyara jêr zagonek danîn ji bo ku em nîv eşkêla tovikê bipîvin. Ev zagon çi ye? Em bên ar yeksanî ar sifir a a çi bû? Me aneka berî aneka got me got a çi ye? Me got hejmara a sengê ye. A senga atomî ye. Mê bên çi? Mê vê dekê bên hêz çi? Yek li ser sisiya. Ar sifir çi yê? Ew nîveşkêla nîklon e û timî nirxekî xwe cih e. Timî yeksanî çi yê? Yek bêhnok di do hevdanî deh hêz nîgetîf 15 mitir e. We fêm kir û me got a çi yê? Me got hejmara sengî ye. Ana riya vê rahînana hanê wê bêtir zelal bibe. Vê rahînanê gotiye çi? Nîveşkêla tovika îzotopa yoranyum, yoranyum danime li vê dekê. Kîjan me got kîjan a yê û kîjan zêd ev a yê çi qeyse yê? 235 e û zêd çi qeyse yê? 92 yê. Em ê aneka nîveşkêla wê nabibînin, mê bên zagona xwe deynin. Mê deynin çi? R yeksanî R sifir hevdanî a hêz yek li ser sisiya. Ar sifir me got timî nirxekî xwe cih e, yek bêhnok di do hevdanî deh hêz nîgetîv 15. Em ê hevdanî a bikin. Me got kîjan a ye? Eva jor a ye. Em ê vir di biewdînin û em ê deynîn hêz yek li ser sisiya. Piştî wêna, piştî me hesiban wê derkeve em ê ar bi mena pîvana wêna çi ye? Mena pîvana em yanî mitir e. Ez bi vî min got ji vê rahînanê fêm kir bê min çawa nîveşkêlê bihesibînin. Hinek mînakê din jî hene hûn karin ji xwe re lêvegerekê jê re çêkin. Aneka çitek heye senga tovikê. Senga tovikê sembola wê na çi ye? Em tîpa mezin em datînin. Ew qaseya hevdana hejmara sengî di mena senga atomî de. Yanî em ê bên M yeksanî U hevdanî A ye. Me got U çi bû? U senga atomî ye. Senga atomî jî ew jî nerxekî xwecih e. Yeksanî çi qeyse ye? Yek bîhnok 67 hevdanî deh hêz 20 nîgetîf 27 kîlogram e. Û a îca heseb atoma ku bidin me her atomek û a jêr şiklekî ye. Qebareya atomê, me got atom ne heyberek wê qebareya wê jî hebe, wek senga wê heye wê qebareya wê na jî hebe. Me gotî çi teşeya wê çawa yê? Grover e. Teşeya wê grover e, manayê na wê qebareya a groverê em çilo dihesibîn? Me digot vî yeksanî 4 ser siya pi r kap. Temam? Fe wê çi her nîv eşkêlê ez ê derxînim ji wê zagona çû a berî wê na û ez ê biewdînim. Pî jî nerxekî xwecih e, pî em karin bên sisê bîhnok 14 û em karin jî bên 22 li ser hefta. Mena pîvana a qebareyê wek ku em zanin timî çi yê mitir ka be. Li vê dekê vara hînanek çarekirî cem e dîsa kê heye gotî çi semba qebareya karbonê kerbon dane min e. Li vê dekê a 12 yê û zê şeş e. Em ê çi bipîvin? Em ê senga wê a seng û qebareyê herduka bipîvin. Mêvên ew weşî me çi bihesibînin, me çi bipîvin? Em ê sengê bihesibînin. Senga wêna em yeksanî yû hevdanî a ye. Em ê biewidînin. Yû va qîmeta êna cem me heye, yek bêhnok 67, hevdanî deh, hêz nîgetîf 27 e. Û a kîjan a ye? A jor e. Çi qeyse ye? 12 ye. Em ê li vir biewdînin û ê bi me derkeve û mena pîvana sengê çi ye? Kîlo gram e. Mêbên qebare ye. Qebare ev zagona ye. Bes ar li cem me heye? Na ar tune ye. Ez ê bêm ar bipîvim. Zagona ar ez ê deynim û em ê bedê deynim vî yeksanî çar ser siya pî me ji bedêla a me çi danî? Me danî ar sifir Vê dekê me ji bedêla ar sifir vê dekê me ewidand qîmeta wêna hevdanî a yek ser sisiya nîgetîv sisê. Ar sifir timî nirxekî xwe cih e û piştî min biewidîne wê mer çi derkeve wê qebare mir derkeve û mena pîvana wêna mitir ka be. Hêzên nuklerî jî hene, ev zagona hêza nuklerî ye, FC yeksanî çi? Yek li ser çar pi epsilon sifir hevdanî Q ev barê îlkitrîkî ne. Q yek hevdanî Q di du li ser R dan. Ane çi elementên hene ku îzotopê wêna hene. Yanî ew îzotapa îzotopa hanê dişibe wî elementî lê di barê xwe yê di hejmara a nêtrona û protona de ne wek hevdû ye. Hejmara wan ê protona û nêtrona wek hevdû ye. Wek îzotopên ê hîdrojînê. E protium H yek yek. Li vê dekê me got ev A ye ev Z e. Protonê wêna yek in. Manayê na nîkronê ew nitronê çi qêse ne? Wê sifir bi. Ji ber yek kêmekî yekê sifir. Îzotopa wê din navê çi yê? Dîtîryom. Dîtîryom protonek tê de heye û nitronek tê de heye. Û îzotopa a siya çi yê? Protonyom, trîtyom afwan. Trîtyom çend Proton tên henî yek e û çend nutron in? Du nutron in. Ji bo ku hejmara A bû sisê. Çawa me ev. Ev îzotopê hanê ji hevdu cuda kirin, me ji hevdu cuda kirin diriya amûrekê. Ev amûra hanê ji sê odeya pêk tê. Odeya eyonkirinê heye û li vê dekê qatek elektrîkî heye û odeya lezkirinê heye û odeya cudakirinê heye. Dema ku em van îzotopa dixin odeya lezkirinê me got çi? Me vir elektrîk heye. Ev elektrîka hanê çi dike? Lezekê dide wan e. Lezekê dide di vir derbas dibin. Li vir ti gava di vir derbas dibin navê vêna çi ye? Odeya cudakirinê. Odeya cudakirinê megnatîs tê de heye. Qadek megnatîsî tê de heye. Ev qada megnatîsî van îzotopa ji hevdu vediqetîn. Çima ji hevdu vediqetîn? Her yek ji wan ji mir guroverekê çêdike. Her yek nîv eşkêla wê na şiklek e. Ser çi disekine? Ser senga wan disekine. Her ku seng mezin dibe wê nîv eşkêl jî mezin bibe. Li vê dekê em çi çi di hundirê spektromeyê çê dibe min ji wer şîrove kir bê çawa çê dibe me got odeya a lezkirinê heye ev odeya lezkirinê ev îzotop tên lezkirin tê de lezek xurt didi wana ev leza xurt dihêle derbasî odeya di bibin ew odeya cudakirinê ye odeya cudakirinê ye me got çî me qada çi tê de heye megnatîs tê de heye Ev qada megnatîsî dihêle ku ev îzotop ji hevdu veqetin û her yek li gor senga xwe wê giroverekê çêk bibe. Her ku seng mezin bibe, nîveşkêla wê jî zêde bibe. Ev tiştê ê ku me nas kir, me got çi? Me got her ku seng mezin bibe, wê çi bibe? Wê nîveşkêl jî mezin bibe û hin bendekeyên din jî tê de hene, hûn karin lêvegerekê ji xwe çêkin. Bes tiştê ê muhim me di fîzîka nukleer de. Û wilo xwendekarê me hêja em giyan dawiya pirtûka xwe, ez hêvîdar im ku hemû tiştê ku me ji wer got û me şîrove kir zelal be û ez demek xweş ji we re dixwazim.